Ferib Qarsem devam bikin zarokên malbata İnal Ağaça Kulgunde Esen yazıya Qarsê de jinjî ji ber zewaca mervatiyê astengdarın rewşa vê malbata re ben çend roj beriya niha di çapemeniyê de jî cih girtibû. Li ser vê jî parlamenterên Qarsê yên AK Parti Ahmet Arslan û Yunus Kılıç diğer rayedarên bajêr ji bo alîkariyê çû serdana vê malbatê. Yek sedema nexweşî û astengiya zarokan zewaca mervantiyê ye. Zarokên malbata İnal Ağaça ku li gundê Esenyazê ya Qarsê dijîn jî ji ber heman sedemê astengdarin. Parlamenterên Qarsê yên AK Partiye Ahmet Arslan û Yunus Kılıç digel rayedarên bajêr çûn li serdana malbatê û alîkarî dan wan. Dayîk Naciye İnal Ağaç diyar kir ku heke bizanibiya zewaca mervantiyê dibe sedema nexweşiyê bi kurxalê xwe re ne zewcî. Ez yani servî karê yani Merya bizanbiya ku ew duruma awe Merya nedikir işte nedikir. Ama zara gune Merya perişan diye, pek perişan diye. Yani bizim zara Merya perişan diye, Merya bir perişan diye dert yani diye dert diye bizanbiya ku awe durmak awe mij nedikir. Ama beri zamanı beri işte ha tünev kesi nizam bu. Adalet ha tünev. İnharjan teze him bune da dest me derketiye. Bavê zarokan Faik İnal Ağaçê ji bo alîkariyê kêfxweşiya xwe anî ziman û xwest ku mala wan li gor rewşa zarokên wî bêçêkirin. Zevalî nede devleti. Devlet zarê min diniyê re devlet herîşê ew dike yalnız me bûno medyayê bûno vê ew em hak akîla arabaya vakıf herîşê me görmüştü ve sadece çime evde banyo tuvalet mutfak gibi bir şey zarime xoxu her xoxu verin xoxu ihtiyacı belki suyu tüne belki diyor tüne kendi ihtiyacı bırak xoxu bunu xoxu her xoxu verin. Annem mi yaptı kendiniz mi yaptınız? Keçikên astengdar Hatice û Bîngül jî ji rayedaran wesayîta biya ku serşok û tuvalet xwestin. Navê min Hatice. Ez hez dikim bila mutfaxa me, tuvaleta me, banya me bûye. Devletî de vê hez dikim bir de arabekê heme meytê werimî hûn heye hez dikim. Navê min Nîgîn Nakat. Ez dixwazim mutfak, banyo, tuvalet bidin. Alebekî bidin. Devletî vê dixwazim. Dayîk Naciye İnal Ağaç keçika xwe ya 13 salî ev 4 sale heldide pişta xwe û bi vî şeklî dibe dibistanê. Fedakariya vê dayîka reben di ev rojê ne baş te hem ji bo dayîkên din dibe mînak hem jî mirov kelogirî dike.